Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, babet, beyanama biratî û lêborînê. Silav û rêz. Bo cemawerê Kerkûkê, bo sercem yarîzan û desteka kargîriyê yana Kerkûkê. Em bi navê Desteya Kargîriyê yana Zaxo ya Werdişî û herwesa bi navê cemawerê Werdişiyê deverê û werdişvan û xelkê Kerkûkê piştrast dikîn. Ewa di navbera her du yanan de li yarîgeha Delal ya Werdişiyê rûy dayî. Ne xwesta me bûye û ne derbirînê ji helwîstê desteya kargîrî û cemawerê werzişiyê yana Zaxo dikitin. Hemî deman xelkê devera Zaxo viyaneka taybet bo xelkê Kerkûkê bi şêweyekî giştî heye û em ji dil û can helgirên peyama Kerkûk Zaxo ye û Zaxo Kerkûk e û bi her şêweyekê em lêborîna xwe ji Kerkûkiyan dixwazîn. Tekezê dikîn, awa rûdayî ne helwîstê me bûye û ne jî em li gel tund û tîjiyê ne. Herdem me bawerî bi werdişê heye û bi giyanekê pak û li dîv binemayên werdişê. Piştî rûdana nexwaziyar ya ku di navbera her du yana de peyda bûyî, me bi rêya çendîn dezgahên ragihandinê lêbirîna xwe xwestiye û ji ber ku bi her şêweyekê ew bûyer rûy dabitin em dil giran kirîne. Ji ber ku birayên me yên Kerkûkî diyarîgeha me dabûn mêvan Di kombûna xwe de Desteya Kargîrî ya Nezaxo ya Werdişî digel Komela Piştevanên ya Nezaxo careka dî me biryar da bi rêya vê beyannameyê lêbirîna xwe ji Kerkûka dilê Kurdistanê bixwazîn û her piştevanekê ya Nezaxo gotinê ne cih da arasteyî ya na Kerkûkê kiribîtin ne derbirînê ji me û ne jî cemawerî rasteqîne ya Nezaxo dikitin. Û em pêgirîn bi biryara Yeketiya Futbola Kurdistanê li beramber sûcbarkirina her layenekê Desteya Kargîriya Nezaxo ya Werdişî û digel Komala Piştevan ya Nezaxo ya Werdişî. Zor spas bo hatina we.